Ayşe Efendî Hevseroka Sazê Malbatê Şehîdan Herêma Firatê Kobanê Silav û rêz. Em berxwedana Mexmûr bi dil û can silav dikin. Bi rastî Mexmûr taybetmendiyake xwe li cem gelê Kurd heye. Belkî kampa Mexmûr 2003an ez çûme kampê. Em di wê derê re derbas bûn. Gelê wê derê me dît yanî wekû ku çawa em dûm dibêjin ji tinebûnê hebûn hate çêkirin. Ew kamp yek di hundirî wê mîsalê de tê nirxandin. Ji tinebûnê hebûn rastî çêkirin. Yanî heta avê vexwarinê tine bû, heta nan tine bû, hetanî yanî tiştê pêdiviyên rojana ê pêwîst dike ji bo zarokan û ji bo kal û pîran tiştekî Mexmûr li ser hevdi tine bû. Yanî Mexmûr bi keda wî gelî hate avakirin. Belkî ez nizam kîjan salê de bû, bes gelê Mexmûr ku wê çaxa ji Tirkê koçber bûn û ji Tirkê derxistin, malê wan şewitandin, erdê wan şewitandin, her tiştî wana birin, Tirkan ewna koçber kirin, hecir kirin. Hecir kirin, derxistine dervayî Tirkê. Her kes derket, kete wî musellesî, navberê her çar parçeyê Kurdistanê de di wî musellesî de ma. Ji ber kesekî qebûl nekirin heta ku di wê derê de jî bimînin. Yanî wekû Iraqê û Îranê û Sûriyê û her çar parçan yanî qebûl nekirin ku di wê sehrayê de bimînin. Wê çaxê Sedêm yanî gotibû temam bira ji xwe re di vê derê de dimirin dimînin bira di vê derê de bin. Zate di nêv mer û mişkan de çi heywanê ku di sehra de hebûn di wê derê de xwedî bûn. Ji bo vê yekê yanî niha Mexmûr parçakî ku çawa giringiyake Kobanê di hundirî şoreşa Rojava de hate pejirandin kete nîqaşê her kesekî dinyayê, Mexmûr jî di wê astê de ye yanî giringiya xwe giraniya Mexmûrê cîlê ku niha tê de rabûyî cîlê ku niha tê de peciriyayî cîlekî bi rastî Kurdistanî beht e. Însanên welatparêzin hane beht in yanî ê kesê hane ku bi rastî bi kedê xwedana xwe bi keda xwe ava kiriye. Ku dareke ket di berda dîn. Bîna Efrînê ku çawa darê zeytûnê emrî xwe 50-60 sal bûn hatin qut kirin û heta niha her darek bi zarokekê ye di Mexmûr de jî werga. Her gavek di wê derê de berxwedanek tê de hatê çêkirine. Bi kedekê hatê ava kirine. Yanî tiştê dîn meselen qaşo di bin rêvebirê Ume Mutehîdê de bû av dida wan tişt nedidane wana ew jî hate binpêkirin. Yanî ew keda ku Ume Mutehîdê de ku ji wan dayî di vê nerindê de di vê di vê ewê de ku nikanbû aliyê Mexmûrê piştgiriya wana bikirane ew jî hate tinekirin. Ev jî dîsa hate girêdanê ku çawa meselen careke dîn Kobanê û Rojava kete rojeva dinyayê dorpêçkirinê de di Helebê û Şamê de di wê derê de sînor hatine girtin û û derê Sêmalka hate girtin, xwestin qutbûna Mexmûrê jî ji her çar parçeyê Kurdistanê careke taybet hindir Iraqê de pdv'yê xwe ciyanî darin û tên di wê derê de. Yanî ku xwarinek, ku vexwarinek, yanî ticaretek ku çi ye gelê Mexmûrê darê wê derê Mexmûrake dîn nêzîkî wan e Mexmûra Ereban e ew ya di vê derê de jî digotin Mexmûra Kurdan. Yanî sebî vî hawî çûne hatina wana li Iraqê yanî belkî alî rojana yanî xwarin vexwarina xwe ticareta xwe ewa xwe jî di wê derê re dibû. Ji bo vê yekê li hevkirinek hebû navbera Tirkan û wekû û QDP ve yanî wekû komplakê ku Tirk çi dixwaze gerek bi wî rengî bibe ser wî esasî li hevdi bikin ku Mexmûrê çemberek in û di wê derê de tune bikin û dîsa koçberî derî koçberê di hundir Mexmûra de jî were vekirin ku çawa ku hat her çar parçeyê Kurdistanê de ew xiyaneta ku tê meşandin li ser astê dinyayê koçberî hatê çêkirin yanî dixwazin careke dîn Mexmûr jî di wî di wê astê kin. Zaten yanî gelê Mexmûrî ku li wê derê her kesekî ku terkê gundê malê xwe kirî carek di du û deh caran gundê wana hatine valakirine hatine şewitandine. Ser vî esasî ev berxwedana hîro ku li di hundir Mexmûrê de hatî çêkirin gîşt armanca xwe. Yanî di vir de tenê em dixwazin tiştekî fehm bikin. Berxwedana gelê medenî, gelê civakî ti caran vala dernakeve. Ser çi astê dibe bira bibe, ne quwet, ne debabe. Ne balafir, çi hikûmet dibe, çi dibe bira bibe. Madem tu gelekî heqê hiqûqê te hene, heqê te yê jiyanê heye, tu di vê derê de jiyan dikî, min bi min bi pençê xwe min ava kiriye, heqê ti kesî ez li ji bo wir ji bo vî vê berxwedanê ez şehîd dikevim, zarokên min şehîd dikevin, ez bi xwe hazir im wekû gelê Mexmûrê em şehîd bikevin ji bo Mexmûrê, ema koçberî Mexmûrê nehate çêkirin, li wê derê çongê xwe girêdan, di hundir Mexmûdê li ber xwe dan, te dî heta bêrê wan jî tune bûn, kurek jî tune bû, bi desta ew xendakana bi herê gişkî kor kirin, ev berxwedana bû mînak, dîsa ez bawer dikim kete tarîxa kurdiyetê ku gelê Mexmûr berxwedana xwe ku çi pêvajoyê xiyanetê, ku çi komployê ku li ser wana hatî kirî, ku çi di alî kurdiyetê de dibe, çi di alî birayên ereb de dibe, ku wekû dewleta Iraqê di wê derê de çi dibe, dawê de hate fehmkirin ku muamereya hikûmeta Iraqê hat li ser li hevdu kirin û wana jî got hetanî Bira ewna xwe bi şinda bikişînin, quwetê xwe yê eskerî paşda bikişînin, em jî wê çalakiyê xwe ew bikinin. Yanî ne min got, yanî hate fehmkirin ku berxwedana gel ti caran vala dernakeve. Ser wî esasî mîsala ku wê çaxê te dî seramserî sînor ji dî Efrînê de hetanî Dîrikê Tirkan xwest sînorekî deynin, sîronê vayê keviran li Kobanê hatin gîştine bîstanê xelkê, erdê xelkê dorê Sê çar pênc kîlometr xwestin pêş de were. Wê çaxê de gelê Kobanê li ber xwe de çadir vegirtin. Du şehîd me dan ema em bi şinda venegeriyan. Wê çaxê wana hatin got qediya em bi şinda vegerin hînga em jî paş de kişand. Yanî li ser vî astî gelek mînak hene ku çawa gel berxwedanê xwe bilind bike, rastî bi quwet bi hêbet kesek nikane nêzike kesekî bibe. Ez bawer dikim em jî niha wekû gelê Kobanê Di wê astê de ne. Yanî çawa ku niha dîsa Erdogan û û hevkarên xwe û xayînan û DAIŞ û her kesek dîsa careke din biryarê êrişkirinê li ser Rojava dikine, li ser Kobanê giştî dikine ku wê careke din êriş çêbibe. Bira mînaka xwe gelê Mexmûrê li pêş xwe bibînin. Ku Mexmûr şinda kişiya em jî wê bi şinda bikişînin. Ku Mexmûrê çi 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 xet danîn Xeta sor ji bo xwe danîn, xeta sor ji bo me ye jî. Ji ber çi? Xweseriya demokratîk, îdara zatî, proje û felsefa Rêber Apo ji bo her çar parçeyê Kurdistanê, ne tenê ji bo parçakê ye, ne tenê ji bo gelekî ye, ji bo Kobanê tenê ye. Ji bo her çar parçeyê Kurdistanê û kesê hane birayê me Ereb ku hîro hundirî Rojava Bakurî Sûriyê de jiyan dikin, em bi hevdu re ne. Tema Kurd dibê nigî me giyan di felaqakê de. Yanî hîro em gî bi hevdu re ne. Ku da herin, ku da werin em gî bi hevdu re ne. Ji bo vê yanî ez dibêjim ji bilî berxwedanê li pêşiya gelê Kurd nemaye. Bi çi astê dibê bira bibe, ser çi çi ew ê dibê bira bibe. Û min gotibû ez dubare jî dikim me ti caran pişta xwe bi kesekî girê nedayî ji xeyrî vî gelî. Yanî ez bêjim careke dîn berxwedana Mexmûrê berxwedaneke bi mane ye, bi wate ye, berxwedaneke gîşte armanca xwe, em wê berxwedanê silav dikin, em gelê Mexmûr silav dikin, yek û yek himêz dikin, careke dîn em dibêjin berxwedan jiyan e, bijî Serok Apo, gelê Mexmûrê tê me çavê we.